Bînerên me yê hêja û rûmet, bi xelekeke nû ji bernameya we yê serpêhatiya malikê îro li pêşberî we ne. Çiqas dem û rojê salê derbas bibin, ewqas çîrok û serpêhatiyê malbetan zêde dibin. Eger ew çîrok, ew serpêhatiyê malbetan bi berxwedanî bin û weqas welatparêzî bin ji dîrokê re dibin mîras. Di xeleka me ya îro de em ê jiyan û çîroka malbetekê bînin ser ekrana me. Bi me re bin heya dawî. Anê em spasiyê te dikin hîro em bûn mîvanê malê we. Bi xêr em navê te nas bikin û tişkî ji em gundiye. Navê me Ewlîde. Em ji Xilalkan. Ji Xilalka. Anê gundê Xilalka bi çi tê naskirin? Xwezayê wê, tebîetê wê çû wê? Gundê Xilalka. Xilalka bi avê tê naskirin, bi kehîna. Kehne. Pîşî gund ki kehne ne. Kehne gund, gundî me poşit cîdoy. Rîş çoye. Berê ço orman bî. Bes noko gizin orman e. Û heye. Bîr qoflî heye. Eyn me soqilo hêftîr heye. Xopî qîskê heye. Hevû gid di bera wî çer di ber gund re poş gund re. Xopî qîskê berê digotin yanî kol pîro we digo. Digo xopî qîskê tî doy gi mirîşkek reş. Ben li ber car jî kin qopi vedibê. Çix mirîşk tecrübe dikirin dibirin ber nedigihîştinî. Li rê dimirin mirîşk. Xopî qîskê we no. Û bîr qoflê jî zotir zinor ne rîş ne hofî geyndê ço ço bî ço dixwe mekin bî bes no ku kelem sêrek mane û ser çî jî gi erdine. Kirine rast kirine zêtûn kirine gitiş. Û qulê hêvtîr jî yanî mere dikevnî çi wekî şikatoy. Pezê we li gund hebû? Pezê we li gund hebû? Gund hebî erê. Molî opî min xwedan pez bî. Pezê xwe hebî, god xwe hebî, gi tiştê xwe hebî. Û milkê xwe jî hebî. Yanî geha û pîşî gundî me gi ov e. Kaniyê. Noko belkî her 5 metrî dikulin ov tê der. Û vê re dibîn kayno gûzê yek. Û kayna elmase Ozûtkê di du, î çêr û sisê, î bilik çor. Û kaynî tovo, kaynî tovo jî çû bû. Kaynî tovo ovî xwe wekî qurşînê bû, wekî bûzê bû. Her însanek berê to dihotinî, deno ku dibîn sixûnê. To dihotinî dibirin ber wê kaynê ovilî dikirin çêdibî sixûnê xwe çêdibî. Û kaynî molo hey. Kaynî molo zorat e. Zorat zoratî çêxler e. Yani çêxler çêkirî. Û yani en me jî me jî xwe dibirin zoratî êgî û bes çêxler çêkirî. Ê çêxler. Yani işte vê tên ozkirin gundî me. Û gundî me sê nofxane. Xilolko, Merwiyê, Suloqlî. Suloqlî ne ov bi Tirkî ye. Bi Tirkî ye. Û Xilolko bi Kurmancî ye. Û Suloqlî jî bi Erebî ye. Yanî wanokî tên hozkirin gundî me. Gundî me eslî xwe yanî gib ov e. Pîçî gende gi ov e. Berê zeytûn der tune bî kêm. Kêm bî poşê zeytûn der çandin ki yanî ovê xwe tebîetê xwe gi ov e gundî me pîşa wanokî ye. Mûnetê zivistanê te li mal çi digirt? Mûnetê zivistanê yorim. Hekê min çi digirt? Me girt çê dikir. Me tişt nedikirî. Gij molê bî. Me ji molê çê. Me bîston diçond. Me behcon diçondin, bîber diçondin. Yanî xitî diçond, me gi diçond, kundir me diçond, me gi tiştê xwe li molê hiş dikir. Me li molê hiş dikir, me hiltîno. Û me mûstê xwe çêdikir, me penîrê xwe çêdikir, me rûnê xwe çêdikir, me dimsî behconê çêdikir, dimsî şîrîn, mûj, hejîr me gi tişt çêdikir. Ev tişto me gi çêdikir, hiltîno zivistonê. Me zivistonê qiçkê me dixwarin. Yani me wan çêdikir. Tiştên meselen tiştên eserî ê di olî meselen ziyaret der hebûn gundî we de? Zorat hene erê zorat ken min derine û keynî molo yek û di ber gundo jî yek yek jî şêx bir dibin şêx şêx xolid dikin yanî aya xwe û coxê xwe û coxê şêx xolid Yonî evo jî yonî ji mêj do bov de orto tirbit xwe bi hespî şûnên do bîne bes kêl dixwe bêlina. Hawo digotin şêxil ber dibin şêxil zora to şêxil. Haw na hebin. Onê te çend saliyê de mêr kir? 20. Onê piştî tu zewiciye meselen tiştî tişt. Te çetin bû piştî tu zewiciye, heyatê te berê ê piştî tu zewiciye çûbî. Pir ferq da bi te re. Qîzo me heyatê me li malê bavkê xwe me çi kor dikir ew to me malê ji me ew koro kir. Korê rêncber li xê bû. Pehle bû, şixre bû, car car bû li malê bavkê me. Ez hatim malê geyndo jî dîsa pehle bû, şixre bû, car car bû, derose bû, bêder. Me me derose lê xistî, me şixre kişandî, me bêder bo kirî. Yanî çi me car car jî kutoyî. Ta revê min çiqo kûr heye çi min dikirî û bi kulfetê xwe re jî ez kulfetê xwe bi erd dişixulîm. Qiçikê min hûrik bûn, min qiçikê xwe li mal dî dinan, min digot ê min û mezin me yanî 18 solî bû, min li mal dihişt û ez diçûm. Receb, Receb nedimeşî çola xwe diçû, min li piştê xwe dida ez diçûm, erdekî me heye warsî di warsî kevir. Min kumpirêz dişixuland, û kulfetî min jî lexem diebûndin. Em bi hev re dişixulîn. Yanî me me li ber destî usto şixulî me, ber destî zirxcî şixulî me. Me kumpirê şixulûndî. Heke nebî çi min çi min zêtûn birev lê me çi korî mêrayê min gidî. Te rehtbûn birdî. Min gidî. Û dîsa şukir ji Xwedê re elhemdulillah ji Xwedê re em gihiştin vê re. Min qiçikê xwe mezin kir. Min digot min li cêfî bibînim, min li qiçikê min kêf kir. Ji te wan. Anê gundî xilolka meselen cejnê xwe eydê xwe çû pîroz dikirin? Eydê xwe ê berê o. Îno ku de Inka dan cama de qîz dan molî bovko bovik tên lo dan molî bovko wan pîroz dikin. Ê berê de qurbûnî xwe dikirin. Ê guştê xwe bi kelondon. Guştê xwe dikelondin îsîng. Şîvê xwe bikirin. Gêrm da wê doxê bulxur bî, gêrme bî. Gêrmê xwe bikirin, sinî xwe tî kirin, sîng tûmê dînin ser. Mesela te cîronê min e, o cîronê min e, yê di cîronê min e, sifre li molikê dîdin. Her her huretkê her çend mola sifre xwe dîdin. Sifre li molikê dînin û mêri do bo midurin û geh gotin ser sifre rûniştin û bixurin. Xornê xwe wana behra îdê xwe pûrê poşê jî îdê xwe dikirin. Wan û kî bî. Mesela mirîk di gunda çêdibî, mesela kêlek hev di diskinîn yan na? Hewr mirîk di gunda bimiro. Wê mewlê vî gundî gî hozirtî xwe dikir. Şîvê xwe dikir. Li ser tirbo bon dikirin. Digot her ke dunya her wekî xwendiyo. Her çend mol çend ê gundikî diçûn molikî. Hozirê xwe dikirin digot filon molokî were cem filon gundo. Êkê biçûn cem mirî xwe bi hev re hore dikirin. Wê yekî çi xwe bi hev re dane kiro wê rûê nediçûn koro. Nediçûn koro û diçûn ser mirê jî. Yên mirê xwe wan bi rev dikirin. Berê Eydê Newrozê meselen we çû pîroz dikir li gund. Te dî berê mesela hatibû qedexekirin Newroz ji alî rejîmê de hatibû menekirin. We berê li Efrîn çû we pîroz dikir? Qêza me Eydî Newrozê qedexe bû. Rûyê Eydî Newrozê bilbilê mexferî bilbilê êkê şertê xwe kêvotin û gundî me. Çend şerto kêvotin û pênc şeşik dotin her hinik Her şertok bi hinek kor diçûn. Şevo bi nor diçûn çî. Her mesela diçûn gozê diçûn xewrekê diçûn bîr quflê di her yek diçû derekê. Manî oro. Or ne bi dona de ne dêştin oro dodê. Yani or da wê rûyî oro jî dinê şev reş wekî qitronê û boronê lî dikir. Wana î idi kol. Idi kol nedidîn. Ev dibirin Cem vî der min jikî li wê derê û nov zeytûn diçûn wê derê dizikinî. Manî oro do nade. Wilo yekê orik do do wê rûê yanî ew bar nedidin digirtin. Di gûno Cemal Ebdilnasir de gûno wehdê de. Wê doxinê digirtin. Qedexe dikirin. Ê ji te wanokî bî. Anê gundê Xilalka meselen hîn tu me pê bidî naskirin adet û teqalîdê xwe çû bî. Ya heta teqlîdê xwe yorum da diçûn kurê xwe digotin molo xwe cî wê doxê însana te hebî merliqe hebî wê doxinê mesela ya tiştî yekî kêm bû di don hev de ne wekî noko bû noko dinê bîyo gurê mîso noko ne weno berê însana te jî hebî cîron liqe hebî merliqe hebî berê yorum orik yekî or dodo molikê Di hema li diçû orlî donî. Çîçik koyê xwe dikirin ser sîlkikê diçû kûzikê xwe li wê molê donî dikirin û vî orî wê kêsê dibirin mol or vî dixistin. Wano dikir. Înoko newe înoko yorum li qiçikê xwe bixwaz bî koyê êsta min dibîne dî gono tu nike rêyekê xwe bikirê. Yanî înoko no newe. Berê wano bî berê însanan te hebî cîron li xwe hebî. Mesela ordî orvûnî yekê xelos bû. Dafirina tune bî. Min ê voto can te ê min xalis be ez ê voto min can te hema orda bipîvo bi lagonê dipîvo ne bi kîlo. Lagonê ordi lagonê kirin û heto lagon çi dibî sere li doy dibî. Ê wano dên kirin û birin. Min or vonî xonî min ordi te bibirta. Wê doxnê wano bî. Anê me behsî mûnetê kir, mûnetê zivistanê. Niha meselen te got mastî kemandî ronî sax filan. Niha her malbetik meselen mastî kemandî ronî sax meselen Bostiqe dare. Mesela her yek tonokî digirê. Te çû digirt mûne, te çû çê dikir? Mostê xwe me me dayê xwe de kayo. Me rûnê xwe sare digirt. Û me rûnê xwe sare bigirt û me dayê xwe bihart û tûr. Me xwe xwe tî kir û hetonî mostî me êkê mesela qetremîzê ku didin wan û me rûnê xwe ji dihelin berda qetremîzê xwe qiçkê me yê dixorin dixorin ne dixorin me kir qetremîzê li tîno. Mostê xwe wan û dikalin. Penîr dîsa wan û penîr me penîr xwe çê dikir xwe daw dikir me hil tîno dikalin dikir qetremîzê li tîno wan û tîno. Û ca me jî ew jî hebî kevrî mêro. Kevrî mêro mêr lê rû diniştin. Dorek tuyê tîdo bî Mêr lê rû diniştin û tawû kevirê mêro se îson gi diçû wir. Mêr diçû wir. Î hey mesela yonê ena digê ena gêştim wê doxinê wa dibîn. Dî mesela kevirik dî dû bir yek dî bir yek dî her yonê her eylokê kevirikê xwe hebî. Û hew keviro jî gaw mîvonî gi boto gi li ser wî kevirê rûnişt. Zonî ge mîvonê xwe ha mîvonê xwe kê bibiro mol ji no do dîno hikê li cem gên do rûnişto der bi kevrî mêro wano dot nos kirin dotin kevrê mêro û hên hewlê dû kevrî mêro bes nokino rêk xero kir xero kirin rêk vexistin ortî gund bî a. Kesên hunermend di gundî we de hebû? Wekî meselen. Hunermend di gundî me de Bolî Mehê Hevgurê. Beytoz hebî. Beytoz jî yonî rehmetî bî. Beytoz hebî. Birokî min di dûyî. Birokî min jî ew jî rehmetî bî. Navê xwe Qûşû bî. Yonî birokê min î tevî mezin bî. Hew hebî. Hebî yonî di nav re ew hebî yonî ê pir di nav koloma Beytoz bî. û birokî me di do kilomo. Wenî ne kilomo di vono di nokun û ge kilomo di giron di donî. A yê kevin di donî a hew na hebî. Xwe hûn çend xwişk û birak bûn li mal? Ême? Ême em sê xok û çor birok. Sê xok. Niha li ku derê ne li vir in? Noko di du rehmetî bîn du dîmon yek li Helebê yek jî li me bîr kir çû. Iraqê. Yek li wir. Û xokê min jî yek rehmetî bû yek ew jî li Iraqê. Anî kesên meselen xwendekar di gundî we de hebûn meselen xwendinê xwe berdewam kirin? Yorum xwendina di gundî me de herê. Toxtor tê hene, mihûmî tê hene, mendis tê hene, gi tê hene di gundî me de. Yanî di gundî me de xwendevan pir bûn. Toxtor jî tê hene, mendis tê hene, mihûmî jî tê hene. Şohir tê hene, gi tê hene, şohir tê hene. Ho dû pîr li ewê rehmetî be ew li Olmono. Ewê novî Bîlol bî, Bîlol Hesen. Erê, ew xolê me bî. Zotir belkî li ser YouTube derve li sîr kiribê jî. Ew şohir bî. Ew wî kitop çêdikirin. Ew hîn di kîça de di gûnê ji te doxî ne îdî Newrozê ordo didon li pûzî ço. Li pûzî ço ordo didon berî gî û wî orê sile vî xistî hew bî. Olê bî. Hew û di di divo bî. Yek hew jî ji gundî me bî. Vero digotin Xolid ew Mihemed Hebeş û pûzî ço Roy Îd Nîrûz êkê biçin li pûzî çoyî bilind gundî me. Êkê or vê xistono û dara xwe fîçekê xwe li ber bovîtono û êkê birevîno. Ew xolî min belkî dehe sal û mehkûm bî. Doxinî gûnî hîn kîço hîn gûnî ew cigerxwîn wido. Zota ew bû zovê cigerxwîn, ew zovê cigerxwîn bî. Û ji te çûyî poşê wêne Îd Nîrûz wan pîroz dikirin. Wan dikirin. Ê silav ordo do nehew bû. Anê niha meseleyê meselen zewacê xwestinê te dî her gundek edet teqelîdê xwe başqe ye. Meselen cewa xilalka dema meselen xort diçû qîskek dixwest. Meselen qeleng der çû dihat birî. Qeleng akê serî xwe dankim. Ême ême hotin edî. Me coro Bovkê Receb nedîbî. Wa meyre hebin o. Dêkê xwe qîzometî min e. Coro min edî bî, esker bî. Hotin, hotin edî, bovkê gengê bi dêkê vo û poşê lo xodir hot. Yorumê doxê eybe hebû, îhtirame hebû, tişt hebû, ne wekî noko bû. Walehî hotin edîm we hot edîm ekê we min dûrî ez fey dikim we min dûrî. Walehî min qiçkî birokî xwe ber hemîzê xwe vekir, hetim hot xwe kirin dûrî. Yanî xwestine yanî ew bê û bêrem li xwe min çêkirin, yanî min re erê kirin, bovkê min erê kir. Qelang jî min re çêkirin, bêremlaq jî çêkirin, zêr jî min xistin wê doxê wekî nokû bû, ne wekî nokû bû. Yani xwestin were bû. Weleyî di solî ve min bi hev dergistî bû, me şorek dîsa bi hev re nekir. We hev di didî? Lê dihot lê dihot molî me bî coza dihot dihot molî me û dihot jî wala git tişt ji me re tûnî û dihotinî xwe jî donî tiştî xwe donî jî zêr bû. Zêr min re donî. Gostîl donî nîv Mehmûdî donî Mehmûdî temam donî yonî wano donî. Û ma şorrik cora bawer nakirîbû. Gi bovkî min li mol bû, vo tolonda nişto ista me. Me xwe dikir poş polke, xwînî me ser de qantir bû, poş polke daridin. Îhtiram me hebû, me fey dikir. Şorrik bi tenê cora me bawer nakirîbû. Heto heto gi yonî dawto me bû. Wano kî bû. Belê em spasiyê te dikin. Em gihiştin dawiyê mijarê me. Heta we jî xweş, Xwedê canekî sax bi we de jî. Ew nizam deng bi Efrîn kî. Saeta we xweş, Xwedê ji we rozî bê, Xwedê canekî sax bi we de. Belê anê niha em ê derbasî mijara me duyemîn bibin. Anê di şoreşê Rojava de dema şoreşa Rojava dest pê kirî meselen te dê Efrîn rêxistinbûnê xwe çêkir, komîn, meclîs hatin avakirin. Meselen tu di wê derê de te cî xwe girt? Qîzo ma doxinî ni dest pê kê solî heştî de. Solî heştî de bes ez nizom kijan solo bî. Solî heştî de vê rome û heta noko. Te re bibîm solî heştî de bayon ni dihotin Sûriyeyê tîkî min donîn. Bayon donîn didon min. Digot tê vo pelkin û hilînê digot mala qodir dîsa nizanî bûn got kir raca. Mala hew dîsa nizanî. Donîn didon min. Min hilî no hilî no rûkê min pirs kir. Min xwedê tê vo no didê min î çi ne pelkino. Te nizanî ê çi. No min nizanî. Gulê ne got hizbikî li Tirkiyê derketî. û vêr dibîn PKK. Ê bû men çi nibû novê xwe jî bû serok serok bû. Û honê rokê em li bin dorî beîbê rûniştin li hewşê. Kitobek seroketî û navî onî xwend. Bi erebî xwend bi kurmancî şerh kir. Min got yonî şukrî novê xwe şukrî bû. Xwedê rehma xwe lê ke rehmetî. Min got yonî gijin tîkevin. Min got jin tîk hatin, bibûn û jin tîk hatin, nakêş tîk hatin. Got erê got dibin. Ê got evê min got ez jî ketim. Ji solî heştî de tî do min. Solî heştî. Erê. Hîn evî min û çûye nod û sisiya çûyî berî wê ecebe wî bî. Me tişt kom dikir. Lojîstîk me kom dikir. Çi dibo te xwestin min kom dikir. Di gund 25 solin min korî cebeliqê kir. Yanî komîn û meclîs û der poşê çê bû. Ewno orto donî berî şerê Efrîn de şerê Heleb. Erê erê berî wê şey derdim cebe cebe wî berî digotin cebe wî noko dibî lijne nin dibî ku nizom çi ne no vî bîr dikim herin tişt dikin. Yanî noko we dibî bes wê doxê cebe wî bî. Nohî bilbilê gibi meşê em diçûn civîno. Civînî nohî civîn çê dibî cebho em diçûn. Em diçûn bi meşê. Wele yewrim dewer ve di nûvî geylî ku derê me bîr kir. Em di geylo re do çûn û hesî rêkî mokînî rê ser rê bilbilê. Ge me hesî mokînokê bikiro me xwe diçû dikir poşka elma wê poza norikî me digot belkî mokînî dewletê bin me me nebînî. Heta mokîna derbas dibî em diçûn gi bi meşê bû. Erê me xwe diporist wele yorum. Rokê jî em nehotin girtin. 25 sal me kor kir, me korî cebeliqê kir û dihotin. Em min dewlê dihot molî me, em min siyosî dihot. Çimkî yexbor dikirin. Yexbor dikirin noviyekê Ebû Hesen. Ew tim dihot molî me. Dihot pirs dikir. Rokê hot got te te li nav gundo digerê got tu şîr kom dikê tu ji hevala re çê dikê got ji min re jî kom ke min got na. Yek Ebû Xalid bû. Diho got dihot min didî tê bi qêdir min digot qodir paş xêne dihere her deştê dihere min li te nebîne. Diho digot em çawa tên digot ne li mola. Me digot merê nîsîfî li ne derê derê de şoxlê. Tirsa te tune bû ji vî tiştî. Rokê Ebû Xalid min re got te xwendî min got no. Got te ilmî xwendî li edebî. Lo min got ter dibî xwe ilmî çi ye edebî çi ye ter dibî min kok nexwendî. Min rokê dijî na îş dil min nexwendî. Û min çi kom dikir got nîv kîlo bo înon me kim yoz nekirim. Min donî qilçik hevî rehmetî bû tî min. Min ê bonî kiro ê bo to gê min ro yoz dikirim. Me wilo korik kom dikir me di zerfê no gê tî kirono perê xwe di cem kirono. Me di zerfê kiro ser lazoxe kiro. Me novî gund ça dikir ser me bûye hevilkî di bibiro teslîm nohiyê kiro. Hezkirinê milet wê demê ji vî tiştî re. Hezkirinê milet wê doxe pir li nav kurmtir bû. Yanî erê du îd û got a dost î dil dost bû. Yanî em diçûn em ê biçûn molo. Li wir mala em diçûn ber hewşê jê dizikinî min got eceba me re û li ku û li kuriyê. Eceb bi me didan kin, me biqewtînin. Pir, yanî me gi tişt kûb dikir, ji sîrê do bigir û pê diherin. Tiştê xwarinê mûnê derî jî me gi kom dikir. Tişt me gi kom dikir û me diçûn. Beî bû. Wele yorim beî me kom dikirin, bi tûro me tûrê mezin dîtin û ser ev de. Xiçkî me raje va û çûçik bû. Yanî ewî min û çû wekî wî ye, wekî wî lûyî bî. Min digot werim ev tişto ê ev oloy. Te bi qurçînê lê xisto tenok tişt ro nedikir nedibir nedixwar ha. Bes min digot ê hev oloy qormişî nedibî ha. Wele werim me gi tişt top dikir û mihê mokînok tişt li molî me kom dibî me do digirt û dibir. Yanî tirsî min kesî tune bû. Civîn me di molî me de çê dikir, kesî newrî çê kirine. Çê dikir hel dikişîm ser xêne bi şev. Hel dikişîm ser xêne min rêk de min rêk de po. Min rêk de po mumkînî dewletêkê werin lê ne mumkîne ke wan digund kev lê natê. Yanî tişt pir kor me pir kirî. Yanî korî ji 80 vir jerkî me fortî noz kirî kirî û heta noko. Û noko jerkî em gotin şevo jî wirim. Nizom çûn. Qe bi vî korî tev de narozî me. Ha yanî. Anê dema komîn û meclis li Efrîn hatin avakirin. Meselen hezkirinê milet ji bo vî tiştî çiqas bû? Mesela Efrîn çû rêxistin di nav xwe de çêkir, gelê Efrîn. Yorum Efrîn de her şev gundî xwe çêdikirin, nohî xwe çêdikirin, di comiyê de bon dikirin. Î me ben di comiyê de bon dikir, me digot civînin. Civîn me li ber comê çêdikir. Erê milet tûp dibû. Hin wê doxinê yanî î ku diketin komîn û komîn tek tûk me çêdikirin. Yanî ne dest pê dibû. Li komîn û li î meclîs û li î gi tiştî. Ê xwe ketim lijnî poristinê. Xwe ketim lijnî poristinê. Erê li ser bîder û civîn me çêkirin. Ez ketim lijnî poristinê. Yanî wetî do bûn jî. Heto yanî heto bi heta etî do min û hetonî geldinê xweş min û min qiçkê qiçkê xwe jî temi kirine tî do ne. Yo mirin yo mandin. Yo hebînî me yo tinebînî me. Û qiçkê xwe min tevî kirine vî min û çûye. Rokê ez ê li bin dorê rûniştime hevalekî de. Ew hevalekî votin. Ên doxî çû wekî vî lûyî bû. Hot rûnişt wî hevalî got onê got hevalî Mihemed dibê heke em em çî derbûz bin. Tevî bin. Min jî got kênê min li here. Ginik konê se min li nere. Here biftilê eyb e. Paşê fitilî got dêkî te dibê Kênê min li here ginik konê se min li nare. Ê got min nikonî bi wan nedibû. Yanî me meneh nedi qiçikê xwe kok kê got ke em dibe here. Û diçû hevol keçik dibirin ke wê doxê keçik bî gibi meşî bî xort bî keçik bî. Bi keçik re diçû min digot binî yorum tî vir derê. Gi rûno gi şûr werin kirin ken werin kirin min xeberî te kêm nerindim re werê min loşî te werê xeberî loşî te werê. Digot min de qiswesiz bû. Û doxî derboz bî çû wele yorum çixwe sûretê xwe bîn gede rondin. Bi werim dixê didarin got belkî em nerin derê. Yorum me got no sûretê xwe gede rondin. Û çû sê min şûn do. Me heval dotin pirs min digot heval derbas bûye nebûye çunkî hat hat mal xatirê xwe xwest daxî pehla pehlê genimo bû. Dew sisî şeşo hat xatirê xwe xwest û li mal çû. Bavkê xerca jî dayî û çû. Min got were tê vê carê ti car were ne tê got wanî got gotinî min got nebêlî got vê carê serokê me re rûnî got mecal hebe ez ê werim mecal tune be nake û newt. Mo sê mo şûndo mektûba xwe. Mektûba xwe mektûbê qiçka xwend dibê onê. Gihiştim ser hudûd. Min kincê xwe dîn min kincê gerîla li xwe kirin. Min sîleh çek kir piyê xwe min li xwe nirê ez ê bîme şêr. Wê doxê mektûba xwe. Paşê dûyê ro. Me şirî dihotin. Şehîd me dişandin, sûret me dişandin, wî dişand, min digê em digihiştin hev. Bes geyndê li parçî Tirkiyê bû. Digo enwanî me Omed, Diyarbakirê yanî li Tirkiyê. Wano dihot û me şirî dişandin dişandin vê ro şirî sila me şandî. Min şirî şand vê ro poşo şirî tê ji me vê ro do kilomikê û şirî çû gihiştî. Gêştî wî jî şirî şûn. Hew jî dê kilomikê. Divê onê te kilom manê min doyî min jî ev kiloma manê te doyî. Yanî digêştin hev. Heta yanî daxî şehîd bûye. Yanî şirîd pir şirîd me sê çend şirîd xwe av kir û şirîtî xwe do. Doxiyekê here. Şirîtî min saca li ser cilon dûyî. Onî min saca li vê xwest û xwe ser têx dirêj kir vatê min ser xwe rojbêj kir. Min gulê no. Dan dikê dan kirinê gêndêgî divê onê tu dû min ro tu neşînê tu yekî neşînê se elo dinê dewcê dînî hûnê te ne. Û şûno yekî min di dişûnde. Yonî hevon wan dî û yê min û di şehîd bî jî delîl. Yorum ê jî. Ew jî tevî bû. Yanî qiçikê me her tim tevî bû. Em çend em gije gir tevî ne. Û rûke hatim îlmola. Me got delîl got. Wêrif divê. Diqewitûn dine çî totê min. Got onê me berdo. Got min kor berdo. Xêrê wêrim. Got bes min heto vir konî bikir û got. Me got binî delîl. Got tu vê sîlahê dînê mirina min e. Tu kî sîlahê dînê se ekê bimir ez ê bimirim. Got onê poşê kenî rehmela. Gonê gono gujo zey done me gu dur rakir me got. Yani me tur me ne nedo qiçkê xwe. Ku. Hêz û quwet da. Me ku me nedoy. Nedoy. Me ne gu mar me ne war me didan dikir digu kezebî ta çatala yani cîrona me meyrî me. Tu çû qiçkê xwe dişînê tu çû ono dikê. Me digu me la. Yani tur me me neyo soqe nedoy. İşte Wana bidayîn ko ji yora nus. Anê niha te dî berê meselen zarokê me Kurdan nikanî bi zimanê Kurdî bixwendana. Piştî şoreşê Rojava dest pê kirî te dî niha zarokê me bi zimanê Kurdî dixwînin. Çandê Kurdî her kes bi çandê xwe meselen şa dibe, şahiya li dar dixe. Meselen tu ji bo vî tiştî tu çi dibêjî? Yarim ji bo zimanê Kurdî û ji bo yanî komîna qeyzê me di du tî do bî. Di komê do bî. Yekî kilamo bî yekî reqsê bî. Di du tî de me heta daxî ber yekê mêr bikin tî do bîn di komê do bîn. Li Dawito. Dawito derdixistin wê doxê eva li derdixistin Dawito jî. Li Eyd Nêrûzo derdiketin, Minasebo derdiketin, li gî derdiketin. Û hevol belkî te vî bîstibê. Hevolî Fuad li Erendê bî. O dehe neqli min re got tikê Kewserê min dê wekê bişîn û gamkê Kewserê bişîn Ewropo. Manî herê zoê. Me got enoşînim. Meyrê xwe nerozîne enoşînim. Yanî zimanî Kurdî berê Qîzo me em diçûn Heleb xeynê min nedibî nedot bîrî me. Kurmanc diçûn Heleb yekî bi şewlar bidin ereb û por bi bazanî xerib do puştê do kiro ceheş. Bi me re digotin do kiro ceh. Me digot ya Rebî hoşo vo kûçko kero kuro gi tiştî di televîzyon de tên bilo yekî kurmanc tî do derê. Kurmancek coro milo şorok bi kurmancî televîzyon dibe. Loko dew pênc qenot me hene kes gulînonê. Dibin ser find min de jinebî. Yanî qeyne pêşkertin werin berê me hûn berê me îno dikir mesela îzoet me hebe mesela gi tiştî me hebe çî me tune. Em ê em ê xwedan şoreş bin em ê xwedan esker cêş bin xwedan em xwedan gi tiştî xwedan televizyon bin em xwedan yanî ne xwedanê çi ne. Bas yanî alam qenaetî bi me kirî. Bas newrin me îlan kin bi wele va heqê we. Newre. Zanin em çi ne. Yanî li ber wê em wana heta namane. Yanî çi hewce em sirgûnê vir bin. Çî me kêm bû. Ne gi çi qo dewlet hebî ne gil me witine. Yanî Erdogan bi Erdogan bi tenê bû. Erdogan bi tenê were nikî bûsik erdî me bibiro. Nikî boto nûv çokî kelmek me. Çi qo dewlet bî gi viribî muştere gi gil me witine ew de. Noko jî hew me berxwe dikişînê hew me berxwe dikişînê. Elo bo xelm em kê kurd berê. Yanî yormişte ew me hew bû. Wanê di berxwedaniyê 58 rojan de berxwedaniyê ê bi berxwedaniyê serdemê ê yekemîn hat naskirin li Efrîn. Dema êrişek hovane li Efrîn çêbû dewletê Tirk 72 teyare li ser ezmanê Efrîn kar anî. Hûn di roja yekê de hûn li ku bûn? Em di roja yekê de em li mal bûn yorim. Daxî tewre hat tewre rabûn û şirî li wir tê hev diketin û vir de diçûn û hû de diçûn silef li Hecî ko xistin. Bi me bi xovî tê li hemberî me li Hecî ko xistin. Tewre rabûn çûn gul Efrîn xistin û li Hecî ko xistin û tim li derê ew tê de. Dere dimihim xistin. Wê doxinê em li mol bîn. Heta çi wextî qîzo me hetanî yanî em tî de o to kesik di gundî me de nebû. Bi telefîn Ucalon kir min got Ucalon yorim kes di gund de nema em kê kuda herin. Got onê got li mol bin got me ti derim. Ê me re me re li mol de bû. Roja çendê bû? A nizamo çendê bî yorim. O da pêncê bî o bîstê bî kes di gund de nebû yanî ti giç derketin gundo giyo. Min got yorim ez te hol me sere got onê û Receb nelmo Receb îl bilbilê dixin tu şerî bilbilê doy. Kesik nelmo lem bi tenê ne. Mo pir nemo ve ên wekî noko qezîfe hot li hewşo û pî û delon ke. Li hewşo tî min ke. Dîsa min telefîn min got yorim qezîfe hot li hewşo pî te ke te dî çû got onê were. Got tişt derkevin got onê derkevin. Em derketin me telefon Receb kir, Receb got, Pîçî gund, mokîne şon ji me re Receb dîsa bi xwe newt. Mokîne şon ji me re em çûn gundê Şûrbe. Gundê Şûrbe. Erê gundê. 35 rem li gundê Şûrbe mon. Erê em li mola Zekî mon. Çi bû era derbas bûn? Yorum wê derê qezîfe dot me xwe rî sêr dikirin. Xêrî xwe me pî qezîfe dihatin li meydonkê dixistin, dihatin li giderê dixistin. Li ava meydonkê xistin li giderê dixistin. Me bi xwe vî tê dûr çêrme Em ê lî sêr dikin. Gotin dûr çêrmî gundî şûrve lê xistin. Poşê orto orto xelos yanî orto mecol namo. Em hatin Efrîn. Hûn hatin bajê, bajêra Efrîn. Em hatin Efrîn. Û dew sê roj dew sê roj dew çor roj dîsa em li Efrîn man. Dîsa qezîfe hatin milet gi derke em jî derketin. Anê li wê derê we şehîdê xwe çûra dikin? Şehîd werim doxî vê doxinê şehîd dihotin. Dihotin li nov erdê di cem işte erdê bû zorê cem ew di geyîndê cem û dorê di merxê şehîd berdî şordin. Milet diçû diçû şehîd meşî dikirin. Yorim şehîdê xwe ji ro dikirin yonî gi dikirin di Efrîn de. Şehîd ro dikirin. Û xêrî xwe me tyo tune bû. Tim li derdorê Efrîn xistin. Manî milet birevê. Êşte êwrim wanokî bî û em derketin em hatin Şehba. Piştî min ji bajarê Efrîn derketin we berê xwe da kîjan? Em doxre hatin vir. Hatin Şehba. Em doxre hatin vir em neçûn ti der. Di ro em bi rê domon. Li Efrîn heta vir di ro bî. Em di ro di Efrîn domon de bi rê domon em hatin vir. Em hatin silev ket hewşikî li vê derê hûn noko qîzo me qîzo meytî do. Mola jin. Em çûn ketin wir. Poşê li wê derê em derxistin. Em çûn şevekê di şev bû me li Kefernosê û dokê ser rêkê di toq ser ev bin ser rê ew. Em çûn me şevekê di şev li wir xew kir loko nîzom tî dûr. Li wê derê poşê hevola ev hewşo me rû dî hevola zelola hotin ev hewşo me rû dî me çûn dihot moloxkê. Poşê silev ne em tenê bîn. Em şêst meri bîn. Em bi hev rû bîn. Molî me em sê sê ûlene ez û bi dibîko û tara bibîm qîzî min sisê û birokî min û opî Receb em gid vê hewşê do bîn. Em şêst me vê hewşê do bîn. Heta poşê wa hewş dît çû ketin hewşin û em çend mehane sê mehane sê mehane tune ne. Em li cî bûn. Em 23 merem di vê hewşê de bûn. Em pênc aile bûn. Pênc aile em tî de bûn. Erê. Em pênc aile heft solan bi hev re bûn. Em ji gund bi hev re bûn heta vir. Li virê jî orto nebê kê li wê xwe bizewicand. Îşte me çû hewş dî. Heta ketin hewşê ew jî bi zûrî deng kirinê, bi zûrî şer şûr bi zûrî ew îşte me çû em ketinî hewş nedon me. Îşte em gotin ke me ew nû birin ketin wê hewşê em em jî di vir de man. Anê bû heft sal hûn li vi derê ne li Şehba ne. Meselen di va heft salan de meselen tiştên bi we re derbas bûne, astengiyên we kişandine. Di kîjan milî de ê pir ê zêdetir? Ey dewr mostangi han ti ne bere conî çi qoso bibî êkê ele hebin. No ku em mesela em li gund li ser ci orê xwe bîn ser xwe bîn ostangi me didîn. Ê li vir jî îşte welatê xerîbiyê. Çi xwe bibî îşte ne oxo me yî ne milmê ketê me yî ne molê me ne ne tiştê me yî. Me re dibînê lê. Me re dibînê. Îşte ostangi de îşte tinebîn jî em dibîn me diyê me hebîn jî dî me em didîn. De dîsa elhamdulillah ji Xwedê re bes milo yorum ne Ev tinebînê, ne bi hebînê no fir. Bes milo can sax be, qiçikê me re xweş bin, li dûr me re bin. Milo tiştekî me re, milo me re ser ve xwe hiş xewkê. Bes milo kezebî me re tûn bê û tiştekî li xwedê me xwedin bes canî sax bixwedin. Li canî me re sax bû yorum. Milo tiştekî me re te me re kî nêzo bimrê. Kesî nêzo mirî hey. No ku mesel ser we xwe me zer rind derin. Kesî gotî vo tirbo nêzbîrî û nêzo rimirî no. Ê demî de berhola. Dîsa elhamdulillah ji Xwedê re dîsa em li pir ku çêtirine û dîsa em li dewlete de bi kêftirine. Mesela dewletî wekî em hîr ku nikênî wekî vê rêxistinê yanî loqme li miletê xwe derê kênê nikonê. Her ez Sûriye her kî nêzo li dewre. Cêşê eskerî Sûriye mê 150,000 didinî. Yolê em bi dîsa elhamdulillah ji Xwedê re Xwedê ji vê rêxistinê rozî bê û Rebî alemê Xwedê li me li vê xeribtir jî neke yorin. Xwedê me li va û behsa xwe rijin va conik cêmêrin û darin me re ber vê conik cêmêrin û dikevin. Dinya şo nebîne yorin. Hîn bi qiçikê xwe şo nebû komê qiçikê xwe şûnê dimîne. Me re yonî ber wê dikeve. Wek de bi qurbûn Xwedê bim da Xwedê jî çi lê xwe me dî ê wî bi me dê. Ne dîsa şukur ji Xwedê re. Anê nihanî piştî hûn hatine vir Şehba û di vê bihabûnê de meselen hûn mûnetê xwe çawa digirin zêtûn zêtê zeytûnê? Anê zêtê zeytûnê û tune. Heva li çi dome hew. Çi ev nike tenekî zêtê vi mîlûnikê mîlûnî vik were ev yanî îşî hoşkere. Ev nikom bikirin yorim. Em koma kulfetine. Devê me eşiq Receb dine re. Û vo qiçkino mesela zêtene lo qiçik destê me do jin destê me do. Yanî qiçikê şehîd. Ê işte di erê hew jî dibin. Yanî dîsa işte em li mûnetê xwe jî em gî digirin welî Yanî bes zêtî xweş tune. Way di tiştê xwe de gî digirin. Lê ser destê xwe tu çê dikî? Mostî kemûdî jî ez çê dikim, dimsî bîbero jî, ê gi tiştî ez çê dikim. Zêtûno jî, edûno jî tune em dikirin. Way di bes tiştî me û tune zêtê xweş e. Way di tiştî me û digihe. Şukur Xwedê em çê dikin. O behcanî hişk e, behcanî hişk dikim, kundiro hişk dikim, dûlmo çê dikim. Gi tiştî min çû li gund çê dikir, ez li vir civano çê dikim. Gi tiştî xwe em çê dikin. Lê çer çê dikim û lê çerê behcanî reş min çê kir, ê kundirî mî çê kir. Em çê dikin. Em tiştî xwe kî çê dikin. Anê niha rojekê tu bibîsî meselen Efrîn rizgar bû. Tu bibîsî ji we re bêjin meselen biftilin li ser axê we, biftilin gundî xwe. Cihê yekê Tê herî ku derê? Ciyeke bi maşê bi maşê ez em xwe bi cigînim. Efrîn û molo xwe. Efrîn Efrîn yorim Efrîn. Efrîn bîbî bîbî cinet cinet. Efrîn jî ji dil bîbî Efrîn. Ne gil wê li wê Efrînê wew kir. Her Efrîn li ser xerîte bûne dibî ho qoskik ku. Wa xwe şero ser me. Ne wala cokê fikir çê bibû mil be cokê ve tol kirinê bû dîsa ez bî çûm. Noko wa xwe dibîn wala yorum em hotin vir. Havolo telefîn kir kir nekir werin Cizîrê. Em hokînê ji wa re bişînim girta oyla werim wan don tê. Mirin mondinî min diva yo vir yo Efrîn zîdetir em norim. Ya ez ê di vir de bimirim yo jî ez em Efrîn bimirim. Em jî di wê hêviyê de ne. Rojek Efrîn rizgar bibe û em werin malê te. Înşallah înşallah bîznî înşallah bîznî Xwedî Rebî alemê çê bibe û em ê herin. Bes Xwedê conî sax mila bes em nemirin. Cakî bes em bi Efrîn bînin mila. Xwedê emrekî dirêj bide. Bi te dê jî. Wa dê jî. Ji çûkbîn heya mezinbîn, hezkirina gelê Efrînê ev e. Yanî dema ji dayîk dibin heyanî digihêjin dawiya dilovaniya xwe, girêdana wan bi Efrînê re heye. Em jî bi vê awayî digihêjin dawiya xeleka me. Bi xelekekî din re bimînin di xêr û xweşiyê de.